Heta ji merov werê weke go pênc tişt xêra rojiya merov dişewitêne. Gotiye Pêxember dibêje aleyhissalatu vesselam روي أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال خمسة أشياء تحبط الصوم أي تبطل ثوابه. پێنج تشت Rojiya mero dişewitînî welew mero heta êvarê jî rojî girtî bê. Weke însanekî ku cot bikê û zadê xwe tabê pê re bibînê û giha wextê bîçerê ku bi destê xwe agir berdê zadê xwe. Pêxember dibêje aleyhisselatu vesselam dibê rojiya xwe îptal nekin, sewabê wê neşewtênin. Ev her pênc tiştê ku xêra rojiya mero dişewitênin el-kezîbe, derew. Însanê rojî girtî û musluman gerek derewa nekî. Wel-gîbe Wel-gîbe Gîbet Seb Di meha rojiyê de bêtir tehlîke ye wekî dijî heram a. Derew û gîbet Wel-nemîme Însanê ku ştexaliya biguhêzê da ji bo fitne çêbibê. Sûnda bi derew, nezera bi şehwet. Pêxember dibêjê aleyhisselatu vesselam, Ev her pênc tişt rojiya merov dişewitêne. Yanî zadê merov agir merov bi destê xwe diberdê xêra rojiya xwe. Gerek ehlê îmanê mûmin derewa nekê, Ğeybetê nekê, ştexaliya neguhêzê, sonda bi derew nexwê, nezera bi şehwet heram e. Qale aleyhissalatu vesselam, Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam dibêjê, Kem min saimin leyse lehu min siyamihi illel cu'u vel ataş. Wê gelek ji ummeta min rojî bigirin, sade xwe tî dikin û birçî dikin. Yanî xêra rojiya wan kêm e, ji wê bereketa mezin mehrûm dibin. والخامس أن لا يستكثر من حلال وقت الإفطار بحيث يملأ بطنه ولذا قال عليه الصلاة والسلام ما من وعاء أبغض إلى الله من بطن ملا من الحلال. Gerek mero xwarina zêde ku mero pê aciz bibê nexwe. Ji bo wilo ku em ya Resûlê Ekrem bikin aleyhisselatu vesselam em ê li cem Xwedê Teala û li cem ebdê Xwedê Teala bi qedr û qîmet bin.